Serokê Partiya Memleket Muharrem İnce ji bo hin bernameyan Roja Şemiyê hat amedê. Bername pêşîn a İnce bi rojnamevanan re bi Ulver bersiva pirsa wan da. Muharrem İnce gotinên nexweş ên Serokkomarê Tirkiyeyê ji bo çalakvanên Parka Geziyê bi tundî rehne kir û anî ziman ku Serokkomar be jî nikare heqaretek li gel bike. Etmesi gereken Cumhurbaşkanı millete Serokkomarê ku divê pirsgirêkan çareser bike di cihê de sixêfan digel bike şerm e, fediya. Tu çawa serokkomarî? Min ew gilî kir. Ne ku baweriya min bi dadgehan heye, lê min xwest giliya min di rûpelên dîrokê de tomarkirî bimîne. Wî rexneyên giran li polîtikayên ekonomiyê a desthilatiyê jî kir û got ki AKP êdî nikare Tirkiyeyê birêve bibe. Rexneyên Înce ne tenê li Erdogan bû. Wî li Amedê serokê CHP Kemal Kılıçdaroğlu jî rexne kir û got diçe wanê dibe HDP, diçe Konyayê dibe muhafazakar û siyaset jî wiha nabe. Kemal Kılıçdaroğlu di civîna li bajarê Wanê de gotibû ku dema bibin desthilat ew ê Demirtaş berdin. Înce vê gotinê jî rexne kir. Wî wiha got. Bu ülkede bir partinin başkanı Selahattin Demirtaş Li vî welatî serokê partiyekê dibêje divê Selahattin Demirtaş bêgirtin. Serokê partiyek dî dibêje ez dê wî berdim. Her du jî nikarin van tişta bikin. Ew nedadwerin. Di çê Wanê dibêje eger tu bixwazî Demirtaş were berdan divê li rexma bisekinî. Di çekîjan bajarî li awazê xelkê wê dixe. Li Trabzonê dibe nijadperist. Li İzmirê piştgirê Atatürkî. Li Konyayê oldara û li Wanê jî dibe HDP. Siyasetek wiha çê nabe. Em siyaseta bi prinsîp diparêzin. Em nedadwerin û dozgerin. Baweriya me bi sistema edaletê nayê dadgeh li gorî daxwaza desthilatdariyê biryaran dide. Partiya me ne kesî digire û ne kesî jî azad dike. Ev ne erka me ye ya dadgeha ye. Erka siyasetvanan dadgeriyek adil e. Wî destnîşan kir ku di prosa rakirina parêzbendiya Selahattin Demirtaş û hevalê wî de ji serokê CHP re gotiye ku divê CHP li dijî vê yekê derkeve û weka parlamenter wî dengê na bikar aniye. ben hayır verdim. Partimi dinlemedim. Min dengê na bikar anî, min guh neda biryara partiya xwe ya wî demî ji ber ku rêveberên wî demî xeletî kirin. Wî demî ez çûm baserokê giştiyê CHP min jê re got tu xeletî. Li dijî rakirina parêzbendiyê derkeve. Eger bêjin erê ew ê pêşîn HDP bêxin zîndanan. Di pêra dê dora we be. CHPyan min got neke. Lê wî çi bersiv da? Got ez naxwazim li rex HDP bim. Min jê re got maqey nabe Kurd mavdar bin. Maqey hemû gotinên wan xeletin. Kurd dema rast dibêjin ez ê bêjim ew rastin. Em alîgiriyê siyaseta bi prinsîpan e. Partiya me, Partiya Komarî li ser van prinsîpan ava bûye. Hêja gotinê ku Muharrem İnce di hilbijartina 2018yan a Serokkomariyê de namzedê CHP bû û îdia kir ku CHP 12,000 sindoqan bala hêşt û sindoqan neparast û 4 milyon dengê wî jî ji ber xemsaliya CHP nehatin hilbijartin. Li ser pirsek rojnamegeran gelo li ser perwerdehiya Kurdî çi dibêje, İnce got ew dixwazin li Tirkiyeyê her zarokek hem zimanê dayikî hem zimanê fermî hem jî bi zimanek cîhanî perwerde bibe. Lê divê zanist biryar bidin ka bi perwerdekirina kîjan zimanî feydeya zêde digije zarokan. Çocuğun üstün yararı hangisindedir? Fêdayan berjewendiya bilinda zarokan di kîjan de ye? Wek mînak hînkirina matematîkê bi zimanê dayikê baştir e yan bi zimanê fermî? Bi kîjan zimanî bi ser bikeve divê birya li ser wî bêdayîn. Baweriya min ev e. Serokê Partiya Memleketê Muharrem İnce piştîvekirina nûnaretiya partiya xwe li Amedê derbasê nav Sûrî bû û bi esnafan re jî hate bahev. Xecî Canfarxîn, Dengê Amerîka, Diyarbekir.